Ji xwe em di dema buharî de ne û him jî ji bona havînî jî ji bona vê demê jî çi darê ku tên çandin? Darê ku tên dayîn yanî em biçînin hemû dar hemû dar tên çandin. Belê. Di vê demê de? Di vê demê de hemû dar tên çandin. Lê ema qutkirinê hemû dara jî ne di vê mehê de ye. Di kîja mehê de ye? Ha ha. Niha li cem Efrînê ji bo nexweşiyê daran, ji bo menaê daran em xort bikin. Em hêza darê, dar tehmûl bike, avhewaya wê dinya germ be, sar be, bapîrên min Zate Efrîn hûn zanin çixwasa darî zeytûnê lê heye. Ew darna giştî piraniya wan gî xwezayî bi qurm hatiye çandin û emrê wan jî bêtirî sedsala yanî. Ha li ser wê esasê dema wê pir pêwîst dike. Yanî heger em kanibin demsalê, werzê mihê em kanin di wê de wek pênasekirinekê çêbikin, wek em mihê tê de çi bi dara gerek e, dar em çi bikin çi nekin eva pir bi civaka me bi taybet ê gelê me yê Cizîrê gerek e.